Belê bêhtir zanyarî li ser vê bûyerê ku parçeyên laşê ciwanekî Kurd hatine dizîn, Lezgîn Batal ew jî hevalê wî xortî bû, xort navê wî Hemîd Seydo bû, ew xort parçeyên laşê wî hatibûn dizîn, Lezgîn niha bi min re ye ser hêla telîfonê. Kak Lezgîn dem baş. Dem baş kaka min. Belê kak Lezgîn di destpêkê de Çawa parçeyên laşê wî hatibûn dizîn yê hevalê te? Yanî di bûyerê de winda bûn yanî çawa hatibûn dizîn? Nexweşxaneyê de hatine dizîn? Çawa? Na pişta min ev hale ne hale yek e, ev hale vê hale de diyê bîstiyê, ev hala teqil ê me bîstiyê û ê bizanî ê çavê xwe diyê ev hale de diyê de. Em ez û zexêkê ew bûn diçûn ez mîrêtê Stenbolê diçûn ez zexê bi mîrêtê dewletê Ewropa diçûn. Rêva jê re hadisek çêbû li gundê li bajarê Balıkşehir, li Balıkşehir. Wê derê birîndar hebûn û kuştî hebûn. Hinek hatin şehîd bûn ji qefîlê bû tiştek hemû 20 kes hebûn teqrîben. Taw yek însan jê rehmetî bû, ev jî jê birîndar bû rakirin misteşfa ew ê misteşfê hikûmî ê li bajarê Balıkşehir. Were hev new birîndar bûn, tadî pêş sê roj xeber dan me û gotin werin cinazê xwe bibin. Mehelim me zonî û nav însanan nemiribû. Bi delîl û mecbûriyetê gêtir binirin, ser çavê gêtir ne cinaz hene, ne birîndar hene, tişt tune yanê. Tadî me çû ser kir, kîncê gêtir vekirin, dirandin, bûş yanê, destê xwe pê bikin xêlê tiştê wê tune ye. Me zonî e'dayê gêtir mistefê da birine. Ne hale yekê, hale bi dû jî hale ser wê di me re çû. Yanî, yanî di misteşfê de birine Kak Lazgîn? Kak Lazgîn, yanî di misteşfê de parçeyên laşî wî birine? Di misteşfê de birine, yanî misteşfe ji parçeyên laşî wî birine? Tabî misteşfê yekî kes xeylê derva nabin. Eva derket wextê ketî misteşfê birîndar ket misteşfê di ber ket eva rehmetî bo û tîmê gelê ve kirine û teşrîh kirine. Eger teşrîh teşrîh nîzamî xêr teqrîb ki te dar nakînê me de em vê teşrîh dikin. Yanî tu sebeba re rûnine ta tiştî me re şerh nakin tiştî açik nakin. Em zanibin dê em dilê me behsê. Belê. Çi parçe birbûn Kak Lezgîn? Çi parçeyên laşî wî birbûn? Kak Lezgîn, çi parçe birbûn ji laşê hevalê te? Min got, çi parçe jê birbûn ji laşê wî birbûn? Eymekin li cêrin li giştik vekirîbû yanî li kafta xwe li fetil ew ê batnê zêde tevî giştik vekirîbû yanî e'dayê zêde dît vekirîbû. Ê birine birine û ê nebirine jî nav xwe nebirine dê destûr nizanim ez bi xwe yanî tu zane me venekiribû. Belê. Kak Lazgîn te behsa te gov ne hala yekê ye. Haletê din çawa ne? Ew çawa tên dizîn? Çîroka wan çawa ye? Halekî tirkî te re bêjin vê halê hevalê xwîçkê xwe bikê min bû ne ne kesî xerîb bû me bi çavê xwe dît. Roj Heleb de me îsaf kir lawik tiştê nebû bombe teqî bombeyê hawet şeviyê jê ketibû zikê zêde ji ser me'dê zêde tesîrê xwe xeter tune bû yanê me lawik îsaf kir heta kilik bû misteşfê kilikê me teslîm kir lawik deng dikir me sere dikirin bi me re edî ket misteşfê şûnda li wira vê re Badî du saetan me ser deng kir dixtora re me got çû welê xwe çû bi welê xwe musteqir re elhemdullah tiştek tune. Edî nîv saet li ser çû evê re dîsa deng kir got tesîr altın de we ew we rehmetî bû nexweşê we rehmetî bû me hewilan Entabê. Em çû Entabê em tê lewê xwe teslîm bibin teslîm me nekirin got îna herin ber Pabê Hedîdî teslîm bin. Em re hatin ber Pabê Hedîdî kilekî me teslîm bû edî me hatî bir em tê ber kirin me lawik vekir ew jî sîngê wî vekirine û serê zêde vekiribûn û yanê şiya tazê şî şiyatê aqilo yanê. Bedûn ey tiştî me re ew me re me şerh kin ela xêr wan bû teşbîh bû eceb ela e'dayê zêde kirin e'dayê zêde kirin bû heta lew ez e'dayê zêde kiribin li ew ne min bostî zêde bikewrin Belê baş kak Lezgîn hûn nikarin dengê xwe bigihînin tu aliyekê hûn şekwekê bikin li ser nexweşxaneyan hûn bêjin laşê laşê miriyên me tên dizîn hûn nikarin vî tiştê bikin? Kak Lezgîn? Kak Lezgîn? Belê diyar e hatiye telefon hatiye birîn. Kak Lezgîn Batl çalakvan ji Tirkiye li gel me bû. Gelek spas.